sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Nezik buna hilbijartini de nabera destilatuyu opozisyonu da deve sedemi pozberiyên siyasi. AKP 20 sale ku li Tirkiye destilate. Care yekeme ku li hemberî AKP û rêberê vê partiyê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan opozisyon bi hêzeka mezin tê dikoşe. Lê ev yek ji aliyê destilatiyê ve wek derbeyek tê nîşandayîn. Seçim kurulları var ve valilikler var. Wezîrê Navxweyî Süleyman Soylu angaş dike û dibêje çardehê gulanê pêngaveka derbeya siyasiyê yên ku bi derbeyan bi serkeftî nebûn ana vê yekê dixwazin bi hilbijartinê çêbikin. Ev daxuyaniyên Soylu ji aliyê opozisyonê ve bi tundî tê rexnekirin û opozisyon vê yekê wek dijminatiya demokrasiyê nîşan dide. Tarafsız bağımsız yargıyı bitirdiler. Yani Divî welatî da dadresiya bealî xilas kirin, mafê mirovan têk birin. Îro ji ravûne dixwazin li hemberî demokrasiyê derkevin û çardeyê gulanê wek derbekê nîşan didin. Tirkiye welatekî hukukê ye. Pêwîst e herkes li hemberî vî ya rêz bigire. Ev çi dibêjin bila bibêjin. Lê di 15 gulanê da devana hemû bigorîn. İttifaka Komarî li ser ewlekariyê dixwaze dengê gel rakeşe. İttifaka Netewê jî bêtir li ser çareserkirina pirsgirêkan disekine û van gotinên Süleyman Soylu jî wek qulpandina rojevê binav dike. Partiya Çep ya kes jî amaje dike ku ew ê pêk va vê destilatiyê bişînin. Em ê vê destilatiyê bişînin. Rastî ew jî dizanin ku wê biçin. Îro rabûne û vê hilbijartinê wek derbekê nîşan didin. Destilatî êdî lawaz ketiye dixwaze li pê rêyên dijî hukukê biçe û serkefti be. Ew çi dikin bila bikin. Gel naxwaze carekê di destilatiyê bide wan. Rewşenbîr û Lêkolînvan jî li hemberî daxuyanên Süleyman Soylu bertek nîşan didin. Ew amaje dikin û dibêjin hilbijartin bingeha demokrasiyê ye û pêwîst e ku herkes li hemberî encama hilbijartinê rêz bigire. Demokrasilerde bir parti gider, bir başka parti gelir ya da bir hükümet gider. Demokrasiyan da partiyek diçe delvî ve partiyekê din te. An jî hikûmetek diçe hikûmetekê din te. Eva xwezeyeya demokrasiyê ye û bingeha demokrasiyê jî bi hilbijartinê girêdayî ye. Li ser van daxuyanan piştî ku bertek bilind bûn, Serokê Meclîsê Mustafa Şentop ku ji AKP'ye ragihand ku li hemberî encama hilbijartinê pêwîst e herkes rêz bigire. Şentop got, hilbijartin hilbijartinê, derbe jî derbe ye, biryar ya milletê me ye, di sandiqê da kî derkeve ew serkeftiye. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.